هشتی ئادارê Roja Jinên Ketkarên Cîhanê li Amedê jî wekî her sal li meydana îstasyonên dar ket. Jin, jiyan, azadî! Dem Partî, Sendika, Rêxistinên Sivîl li meydana îstasyonê kom bûn û piraniya jinan xwe bi cilûbergê Kurdî girêdabûn. Duruşma Jin Jiyan Azadî li qada îstasyonê bilind bû. Helbet li çaraliyê qadê ji bo hilbijartinên şaredariyê jî pankart hatibûn hilawestin. Dayikên aştiyê jî li vê dere beşdar bûn û sergiringiya rojê peyaman dan. İnşallah ev heştê adarê û roja hilbijartinê bibe wesîla birînê dayikê Kurda, birînê wan bikewînin û bibe roja serfiraziyê em serketinê ji bona jina, ji bona dayika êşa her kesî parve dikin em serketinê dixwazin heştê adarê pîroz û bimbarek be. Ji gundê Çiyayê Qereçdarê jî jin taybetî ji bo çalakiya jinan hatibûn. Gazin davê dayikên ser hêwîtiyê ye. Peyê derser me zewj bêxeber. Li me dixem jê tirsem nevêre. Bi xwarê zewjî 20 sal em nevêr ser bikin. Wêla çima cinanî ser te? Wela qey pere pir bibe. Me mal kir me nexwar nelxwe kir. Mêrik çû kir qey baş kir. Wekî de heqê me dame. Heqê me dame. Em bîja xeber didin. Em duyem her dava heqê xwe bikin. Em xwe bibehecînin. Belkî mêrik wermal navgeda mal stiyê me de em pîre kir stiyê me kir. Şikayî ser piyê me yê. Êkam çerp em mücadelê dikin ak tişnayê degsat. İca te îro li dere bêjî çi? Ez ê bêm jin, jiyan, azadî, besî daviya, biraxwedî li me derkevin. Rewşa jinal Qereçdaxê çawa qîmeta jina heye? قیمت هی مرانکی رند به باش به بیاش در ودوار بقعر تو دنگ نکه اوج باشه işte Qahre? در ودوار هنکی مرسلا دوست هنکی او بقعر تو دنگ نکه هنکی بمینه او دنگ نکی دا تو حیفا خوشی بگره ایجا تو دنگ بکه Li meydanê peyamên jinan li ser wekevî ji bo aştî û ji bo rewşegirtiyên siyasî bû. Em eşitliğe dixwazin, özgürlüğe dixwazin, em dixwazin jiyana xwe daha paqij ava bikin. Em jin verin ber hevdû, em gere piştê hevdû bigirin, em birer hêzanê bibînin. Em vê dêne, em her daim hene. Em bên ji bira serê xwe rakin. Bira jin ney ser jinê, bira jin ney elçikandinê. Em vê tiştî qebûl nakin. Em başîtî dixwazî, em aşîtî dixwazî, em dijî bira vê tehdê zilmê biqedê, em daha nebînî. Kes nebîne. Ne polis, ne mesela ê serê çiya, bira ew jî bêne xwarê, bira başîtî bê meydanê. Di bername Amedê de Hevseroka Dem Partî Tülay Hatimoğulları her wiha namzedên şaredariyan ên jin jî derketin ser dikê peyamên xwe dan li ser mafê jinan û li ser hilbijartinê axivên. Şahiya Amedê bi konsertê bi dawî bû. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.